Serokê Desteya Dan û Sandkara Sûriyê dibêje ku Rûsya bû sedemê da ku Komîteya Nivîsandina Distûrê nû yê Sûriyê bi ser nekeve. Ew jî dema ku Rûsyê hewl da serpiriştiya netewên yekgirtî ji bo avakirina Komîteya Distûrî nehêle. Di hevdîtînekê de li gel Ajansa Anadolya Tirkiyê, Nasr el Herîrî serokê Desteya Dan û Sandkara Sûriyê ragihand ku hewlên Rûsyê ji bo nehiştina serpiriştî û çavdêriya netewên yekgirtî ji bo avakirina Komîteya Distûrî ya Sûriyê bûne sedemê ta ku avakirina Komîteya Distûrî bi ser nekeve. Eroha Herîrî da zanîn ku lîsteya navê endamên Komîteya Distûrî ya Sûriyê ku netewên yekgirtî pêşkêş kiriye, tevaya aliyan razî bûn bu lîsteyê ji bilî Rûsya û Komara İslamî ya Îranê. Serokê Desteya Dan û Sandkara Sûriyê eşkere kir ku gelek pêşînyar ji bo çawaniya avakirina Komîteya Distûrî hatine pêşkêşkirin û gelek ji wan pêşînyaran erînî bûn. Lê di encama gotobêjiyan de yek pêşînyar nehate pesendkirin û razîbûneke giştî ji aliyê tevaya aliyan ve li ser nehatiye kirin. Nasr el Herîrî tekez kir ku kêşeyên avakirina Komîteya Distûrî ya Sûriyê peywendiya wê ne bi hejmara navan yan jî bi dabeşkirina navan ve hebû, belku bi tenê Rûsya dixwaze serpiriştî û çavdêriya netewên yekgirtî ji bo Komîteya Distûrî ya Sûriyê nehêle. Eroha serokê Desteya Dan û Sandkara Sûriyê sedema karvedana Rûsya eşkere kir û got ku Rûsya vê helwestiyê dixwaze danûstandin di bin sî û di berjewendiya rejîma Esed de werne encamdan. û krîza Sûriyê diriya li hevhatineke niştîmanî ve were çareserkirin û çavpoşiyê lê tawanên ku rejîma Esed encam dane were kirin. Beriya demeke û di daxuyaniyeke fermî de Amerîka got ku sedema herî sereke ji neserkeftina avakirina Komîteya Distûrî ya Sûriyê rejîma Esedê û hêzarê naverd jî gotibû ku di dema 10 mehemborî de destpêşxeriyên Astana û Sûçî bûne sedem ku pêşketin di avakirina Komîteya Distûrî de çênebe.